C. Têkiliya wê bi desthilatdariya siyasî û bi hiqûqê re. Bi tevahî lêkolîn jî piştrast dikin ku kapîtalîzm hînê kakile, şitle, li meştela desthilatdariya siyasî û hiqûqê çêdibe. Kapîtalîzm ji her desthilatdariyê û hiqûqa wê sûd wergirtiye û wexta bi kêra wê hatiye bi awayekî muhafazakar ew parastiye, lê wexta zirar li berjewendiyê wê bûye bi her rêbaza komplowarî ango tevlîbûna çalakiyên şorişgarene jî di navê de ketiye nava tevgerê. Carinan bi çavkorî jî tevlî lîstika şorişgertiyê bûye. Ji darbekariya faşîst heta darbekariya sexteya komûnîzmê, nexasim di demên pêsîrtengî û kaosê de, şerên desthilatdariyê pêk anîne. Di dîrokê de şerên mezin û berfireh ên împaratorî, emperyalîzm û mêtingeriyê meşandine. Ti şêweyê ekonomiyê bi qasî kapîtalîzmê hewcedariya xwe bi zirxê desthilatdariyê nabîne û divê em bi girîngî destnîşan bikin ku kapîtalîzm bê desthilatdarî nikare pêk bê. Zanyarên ekonomî polîtîk weke xisleta bingehîn a kapîtalîzmê îdia dikin ku di dîrokê de cara pêşî li derveyî desthilatdariyê bi rêbaza ekonomîk bi dilxwaziya bi hev re a kes sermayê berhemê zêde nirx û kar çêbûye. Hem jî vê weke û feraziyeke sereke dibêjin. Li vir em bi gotinekê re ku bi qasî teoriya kedê hatiye berevajîkirin rû bi rû ne. Ji hin deveran bi şêweyekî aştiyane sermaye hatiye peydakirin. Dîsa di encama têkiliyên aştiyane de gundî, serf û pîşesazên ji amûrên hilberînê qut dibin têne cem hev û mîna zewaceke şorişgerane û bextewer kiribin weke nirxên kêrhatî sentezekê çêdikin û bi şêweyê ekonomiyeke nû derdikevin ser dika dîrokê. Yanî kurt û kurmancî çîrok welê tê nivîsandin. Çi çepgir û çi jî rastgir, ekonomî siyasetvanên mezin di metnên li biryargehan de amade dikin, weke amentûyekê qîmet didin vê îdayê. Ev îda nebe ekonomî polîtîk jî nabe. Eger tu li vê reqabeta li bazarê jî zêde bikî, te pirtûkeke temam a ekonomî polîtîk di çarçoveya prensîbên bingehîn de nivîsandiye. Ez dibêjim hewce nake ku ez bi xwe tiştekî îdia bikim. Fernand Braudel weke sosyolog û dîroknasekî di lêkolîna xwe ya bi navê Şaristaniya Maddî de bi helwestên xwe yê muqayesekirin û lêkolînê vê yekê derew derdixîne. Braudel di cilda yekê ya vê berhema xwe de îdia dike ku kapîtalîzm li dijî bazarê ye. Duyemîn kapîtalîzm heta qirikê di nava hêz û desthilatdariyê de ye. Sêyemîn, ji destpêkê ve berî û piştî endustriyê her yek destdar bû. Çaremîn, kapîtalîsm ne bi reqabeta ji hundir û ji jêr ve, lê ji derve û ji jor ve bi yekdestiyê ango bi talanê hatiye ferzkirin. Fikra sereke ya pirtûkê ev e. Her çend aliyê pirtûkê yên kêm û ez tevlî nabim hene jî, bi giştî ji aliyê naverok û cewherê ve şîroveyeke civaknasî û dîrokî ya hêja ye. Bi kê manî ji bo sererastkirina texrîbat û berêvajîkirinên ekonomîk siyasetvanên Îngilîz, sosyalîstên Fransî, dîroknas û fîlozofên Alman destpêkeke baş e. Sîstemeke ekonomîk nîne ku di nava atmosfereke reqabetê ya bi dilê xwe û serbest de karker û kapîtalîstan hêz û daneheva xwe ya kedê kiriye yek. Çîrok û çîvanok jî ev qasî ji rastiyan dûr neketine. Kom û yek bi yek hêmanên em dikarin weke çîna kapîtalîst bihesibînin û dîsa hêzên xwediyê ekonomiyê saniyeyekê jî bêyî parastina desthilatdariyê nikarin li ser piyan bisekinin û desthilatdarî di destê wan de namîne. Dîsa bêyî dorgirtina berfireh a desthilatdariyê li ti bazara bajêr kirîn û firotina mal bi reqabeteke serbest û li ser hêza kar bazar nabe. Ya girîngtir ev yek jî heta ku serv, gundî û pîşesazê li bajêr bi awayekî bêrehm û bêedalet ji erd û dezgehên wan neyên kirin, ev atmosfera em behsa wê dikin bi cih nayê. Li Ewropayê ji sedsala çardan heta nozdan kedkarên erd û dezgehan ên mîna bi diya xwe ve girêdayî bi kar û xebata xwe ve girêdayî bûn, kengî ew ji cih û debara wan kirin, serî rakirin û bi serhildanan rabûn. Bi hezaran mirov hatin darvekirin, bi milyonan mirov di şerên navxweyî de hatin kuştin, di hepisxane û nexweşxaneyan de hatine rizandin. Van jî têrê nekiriye, di şerên netewe û mezheban de naverast bûye derya xwînê. Şerên mitingeriyê û şerên emperyalîst li vê encama kambax bobelatên nû zêde kirine. Ev bi tevahî bandorên bi darê zorê di derketina kapîtalîzmê de têkiliya xwe bi karakterê wê yê talanker ê yekdestdar re heye ku ferz dike. Em vê têkiliyê bi hêsanî û eşkere dibînin. Ma kîjan retorîka ekonomîk-polîtîk dikare vê rastiyê berepaş û berevajî bike? Em ji bo vê rastiyê hînê eşkere bibînin divê em ji nêz ve çav li şerên di sedsala şazdan de bigerînin ku van şeran kapîtalîst bi ser xistin. Hêmanên sereke yên şer û desthilatdariyê yên sedsalê ev in, Binemala Habsburgê ya milê Împaratoriya Spanyayê, li Fransayê qiralayên ji binemala Valois û li Ingilistanê xanedanên Stuart ên Anglo-Sakson ku ketin şûna qiralên bi koka xwe Norman û ya herî balkê jî Prenstiya Orange ya Hollandayê bû ku ev prenstiya hînê varik bû û nav lê nehatibû kirin, ew ê rêzeke reaksiyonan bida destpêkirin. Împarator û qiralên Elman ên bi koka xwe Habsburgî piştî ku misilman ji Spanyayê di salên 1500 î de hatin qewitandin bihêz bûn û ber bi împaratoriyê ve meşiyan xwe weke xwediyê mîrasa Romayê dibînin. Di sala 1453 an de ketina destê Osmaniyan a Konstantonpolîsê û di şerê bi Osmaniyan re serkêşiya Habsburgiyên Awusturyayî weke sedema vê îdayê tê bikaranîn. Silaleya qiralê Fransewî Valius jî bi pey împaratoriyê ketiye. Xwe weke xwediyê rastî yê mîrateya Robayê dibîne. Qiraltiya Îngilistanê û Mîrektiya Orange ya Hollandayê ji bo ji aliyê van her du împaratoriyan ve neyên daqurtandin şerekî mîna yê proto-rizgariya neteweyî dimeşînin. Qiraltiya Swêdê, Mîrektiya Prûsyayê û heta dema Mîrektiya Moskovayê bû çartî, wê li pê hev weke tevgerên bi heman rengî li dinyayê deng vedana. Qiraltiya Îngilistanê û Mîrektiya Orancê di serê sedsala şazdan de bi tehlûkeyeke rastî re rû bi rû ne ango heye ku ji aliyê Qiraltiya Fransa û Spanyayê ve werin daqurtandin. Eger ev çalakî bi ser ketana, di serî de Îngilistan û Hollanda wê pêşketina kapîtalîst a bajarên bakur rojavayê Ewropayê bi îhtimaleke mezin bikete rewşa bajarên Îtalyayê Venedîk, Cenova û Floranseyê. Ji van bajarên Îtalya yên gelekî bihêzbû yên kapîtalîst nehat ku kapîtalîzmê li seranserê Îtalyayê bi ser bixin. Sedema sereke ya vê yekê bêtaqetiya wan a siyasî bû. Bi gotineke hînê rasttir mirov dikare bibêje ku li ser dewlemendiyên Îtalyayê şerê mêtîngeriyê û serweriyê yên împaratorî û qraliyetên Spanya, Fransa û Awusturyayê kir ku bajarên Îtalyayê serî bitewînin. Ji lewra hem Yekîtiya Îtalyayê dereng maye, hem jî ezmûna Îtalya ya kapîtalîzma nîvco maye û li tevahiya welat belav nebûye. Demborî be jî di vir de zor bi roleke diyarker rabûye. Çawa ku her hêmana kapîtalîst dike, kapîtalîstên bajarên Îtalyayê jî di berdêla ji serweriya siyasî bigerin, wan bi fînansa siyasî bi xwe ve girê bidin û xwe ji polîtîka bide û bistîne paşve nadin. Ji ber ku dînê nû yê kapîtalîzmê li dora pere şikil digire. Qiraltiya Îngilistanê û Mîrektiya Orancê têk neçûn. Hêmanên kapîtalîstî hem kredî dabûn dewletê, hem jî bi dewletê re pîşesaziya keştiyan a çûn û hatinê çêkiribûn, ev serdema sereke ya binneketina Qiraltiya Îngilistan û Mîrektiya Orancê ye. Li ser artêşa reşahiyê zêde nesekinîn, giraniya xwe bêhtir dan hêza deryayê û vê yekê rêya serketinê li wan vekir. Di vê pêvajoyê de du bûyerên girîng ên stratejîk qewimîne. Yek, Qiraltiya Îngilistanê û eyaletên Hollandayê bi şêwazê kapîtalîst giraniya xwe dan modela dewleta ji nû ve xwe bi rêxistin dike û çalak dibe. Dewletên bi vî rengî dibin mînakên pêşî yên bi rêk û pêk bacê berhev dikin, budçeyê maqûl parve dikin, bi bürokrasiyeke aqilane û profesyonel radibin. Bi hêza xwe ya deryayî ya serketî hêzên deryayî yên Spanya û Fransayê têk birin. Serweriya wan a li Okyanûsa li Atlasê û paşê jî li Derya Spî çarenûsa şerê mêtingeriyê diyar kir. Serberjêrçûna Fransa û Spanyayê jî bi vî awayî dest pê dike. Serketina Fransa û Spanya ya di şerê erdê re bi sedema deyndarbûna serketina wan vediguhere serketina Prûsê. Li gorî şîroveyeke giştî ya tê qebûlkirin, guhertinên nû yên di desthilatdariya Îngilistan û Hollandayê de çarenûsa ekonomiya kapîtalîst diyar kiriye. Em careke din dibînin ku di werçerxeke krîtîk de zora siyasî dikare li ser şêweyê ekonomîk bi roleke diyarker rabe. Ya bajarên Îtalyayê tê de nikarin bi ser kevin, bajarên London û Amsterdamê tê de bi ser dikevin. Du do. Bûyereke berevacî erka siyasî ya Hollanda û Îngilistanê di vê sedsalê de li cem dewletên Împaratoriya Awusturya, Fransa û Spanyayê diqewime. Van her sê dewletan jî dixwest modeleke mîna Romayê ava bikin. Di nava wan de hem xizmantiyeke xurt hebû hem jî nakokiyên mezin hebûn. Qraltiya Îngilistanê pir zû ji vê xwesteka xwe xilas bû. Li şûna Împaratoriya Ewropayê çavê xwe berda Împaratoriya Dinyayê. Di çarçoveya serketina sîstema kapîtalîst de rejîmên dewletên Spanya, Fransa, Awusturya her çiqas ji bo bibin monarşiyên modern gelek reform kirin jî ya rastî ji aliyê cewherî ve amûrên siyasî ne ku li gorî civakên berê şikil girtine. Ji wan nedihat ku sîstemeke bacê ya modern, burokrasî û artêşeke profesyonel damezrînin. Budçeya wan bêwezin bû. Timî deyn dikirin. Aloziyên ji ber kapîtalîzmê nikarîbûn çareser bikin. Bihêlin kapîtalîst alîkariya wan bikin, ji ber deyn û îltîziman bi wan re di nava nakokiyên mezin de bûn. Navendbûna bi arîstokrasiya feodal re, bi pêngava qraltiya monarşîk re nakokî gelek zêde bûn. Ji ber nakokiya di navbera bajar û gund de tevahiya civakê serî rakiribû. Serhildanan bi tenê jî dikarîbû bêhnê li van monarşiyan biçikîne. Ji ber ku Hollanda û Ingilistanê di binî re destek dida muxalifan rê li ber gelek şoreşan vedikirin. Bê guman carnan armanc û encam gelekî cihê dibûn, çawa ku di şoreşa mezin a Fransayê de çêbû. Li Îtalyayê heman hêzên ku serketina civakî û siyasî ya ekonomiya kapîtalîst asteng kirin, monarşiyên Fransa, Spanya û Awusturya li hemberî modelên dewletên ji aliyê kapîtalîstên bajêrên Îngilîstan û Hollandayê dihatin destekkirin, gelek caran nikarîbûn xwe ji têkçûnê xilas bikin. Em careke din eşkere dibînin ku têkiliyên di navbera sîstemên zorê û şêweyên ekonomiyê de rê li ber encamên stratejîk vedikin. Ji bo serwextbûna li têkiliyên di navbera zor û desthilatdarî û ekonomiyê de, Ewropa sedsala şazdemîn weke laboratuarekê kêr hatiye. Fena ku bi tevahî dîroka şaristaniyê ji gora xwe rabûbe û qala çîroka xwe bike. Mîna ku wiha bibêje, Tu bi qasî ku sedsala şazdemîn ya Ewropayê fêm bikî, tu yê min jî fêm bikî. Eger mirov têkiliya di navbera zor û ekonomiyê de bi kurtî bi bûyerên dîrokî civakî bîne ziman, mijar wê hînê baştir were fêmkirin. A. Di serdemên civakê yên beriya şaristaniyê de bi zora cara pêşî ji aliyê zilamê xurt ve hat birêxistinkirin, ne tenê heywan pêketin dahfik û xefikê, keda hissî ya jinê ku mirov dikare weke nûra çavan jî bi nav bike û daneheva malbat û kilanê ye, heman rêxistiniyê çav berdayê, dest avêtê û xist dahfikê. Cara pêşî ye zor ev çend cidî tê birêxistinkirin. Bi vê zorê, jin, zarokên wê û xizmên wê yên din bi tevahî danehevên wan ên madî û manewî hatin desteserkirin, ev talana pêşî ya mal û aboriyê bû. Li ser vî hîmî, proto rahib, şaman, şêxê xwedî tecrûbe û ezmûn destê xwe din rêxistiniya zorê ya zilamê xurt û bi vî awayî di dîrokê de rêveberiya pîroz a hiyerarşîk a bavikanî cara pêşî pêk hat û em qonaxên vê bi heman rengî di tevahiya pêvajoyên dîrokê de dibînin. Eşkere ye ku ev hiyerarşî di jiyana ekonomîk û civakî de heta qonaxa çînîbûn, bajarbûn û dewletbûnê bi roleke diyarker rabû. B. Şêweya aboriyê yê bi pêvajoya şaristaniya bi pêkhatina çîn-bajar-dewletê dest pê kir û ev kulmoza hêzê ya em dikarin weke rahib, qral, fermander muşexes bikin jê re dewletê gotin. Eskerî, siyaset, dîn weke sazî di zik hev de desthilatdariyê pêk tîne. Yek ji xisleta bingehîn a vê sîstema hêzê ew e ku aboriya xwe bi şêweyê komûnîzma dewletê bi rêxistin kiriye. Min hînê nedîtibû Max Weber bi kar aniye, min jî ji vî şêwazê aboriyê re sosyalîzma Fîrewn digot. Aboriya dayiktiyê di nava aboriya eşîrî feodal û baviktiyê de bi awayekî bermayî hebûna xwe dewam dike. Di sosyalîzma Fîrewnan de mirov weke koleyên ji rêzê têne xebitandin. Mafekî wan heye ew jî tasek şorbe ye. Li dora perestgeh, qesr û avahiyan hînê jî bi hezaran kûzikên tasên şorbê peyda dibin û ev a em behsê dikin piştrast dike. Zor a bi şêweyê dewletê li her qada digihîje di warê aboriyê de çi bibîne li cem xwe heq dibîne ku talan bike. Talan şiklekî berdêla zorê tê dîtin. Zor tiştekî xwedayî û pîroz e. Çi bike heq e û helal e. Nemaze navend Rojhilata Naverast şaristaniyên Hind û Çînê avahiya jora siyasî yan jî kast li cem xwe heq dibînin ku avahiya jêr bi her awayî di warê aboriyê de bi kar bînin û rêve bin. Ji ber ku bazar û reqabet hînê çê nebûne têgîneke karûbarê aboriyê bi maneya îro îfade bike çênebûye. Her çiqas bazirganî hebe jî ev çalakî yek ji fonksiyona sereke ya di navbera dewletan de ye. Bazirganî hînê taybetî nebûye. Yekdestiya dewletê di heman demê de yekdestiya bazirganiyê ye. Bajarên bazarê pir kêm caran li herêmên tampon ên dewletan ew jî car caran çêdibin. Ew jî di demeke kin de vediguherin dewletên bajêr. Ji ber ku di vê pêvajoyê de bazirganî bi karwanan tê kirin, şêlandinên çilheramiyan, korsan û cerdevanan piştî zilamê xurt herî kêm bi qasî dizî û şêlandina dewletê hene. C. Di dema şaristaniya Grek Roma de em dibînin ku bajar, bazar û bazirganiya xweser pir zêde û belav in. Babîl û despotîzma Asûrê ku mîrateya Ûrûk û Ûrê wergirt, bi vekirina nûneriyên bazirganiyê belkî ji cara pêşî di warê aboriyê de ji bo şaristaniyê gaveke kêr hatiye avêt. Li vir têgînên bazar, karûm, kar hatine zikhev. Ji xwe dîroka koloniyên bazirganiyê diçe heta bi Ûrûkê û heta beriya wê. Pêkhatina bazarê û zêdebûna guhertinê dike ku dewleta Asûreke împaratoriya pêşî ya bi heybet derkeve ser dika dîrokê. Ya rastî împaratorî bersivê didin ewlehiya ji bo aboriyê pêdivî pê heye. Li cem Asûran ji ber ku stûna sereke ya aboriyê bazirganî ye, bazirganî û karûm rêxistineke siyasî ya bi şêweyê împaratoriyê ferz dikin. Dîrok ji me re wexta behsa Împaratoriya Asûrê dike wê weke împaratoriya herî xedar û despot bi nav dike. Ji ber ku Asûr di warê yekdestiya bazirganiyê de pêşnûmeyeke kapîtalîzmê ye. Li cem Asûran avahiya jor a kapîtalîzma bazirganî yekdestiyê bi xwe re rêveberiya herî xedar a împeratoriyan ye. Erka siyasî ya Grek-Romayê li mîrateya ji Asûran girtibû, mîrateya ji Fenîkiyan mayî jî zêde kir û bi vî awayî bi joravahiyeke siyasî binesaziyeke ekonomîk pêk anîn. Bi hevguhertina mal zêde bûye, bi sînor be jî bajarên xwe ser, bazar, bazirganî û reqabet êdî li ser kar in. Em bajarvaniyekê dibînin ku êdî bi gund re di weznekê de ye, gund êdî bi armanca guhertinê ji bo bajaran berhemê zêde hildiberînin. Bazirganiya berhemên tevnê, maden, qût û zad pêş ketiye. Nexasim ji bo vê yekê ji Çînê heta Okyanûsa Atlasê rê hatine vekirin. Erka siyasî ya li Îranê bi bazirganiya Rojhilat û Rojava vediguhere împaratoriyek bazirganiyê ya mayînde. Bi qasî ku Grek û Romayê bixin bin hegemonyayê ew tengav kirine. Li pêşiya tevgerên dagirkirina Rojava ji aliyê qewmên Çîn, Hind û Asya Navîn û erkên wan ên siyasî Îran benda sereke ye. Ji bo Rojava jî Rojhilat dagir neke, dîsa bi rola bendê radibe. Lê Skender û yên piştî wî tên, di demeke kin de salên 330, 250 berî zayînê vê bendê xira dikin û deriyên bendavê vedikin. Şaristaniya Grek û Roma li mekanekî ye ku em mînakên pêşî yên aboriya kapîtalîst temsîl dikin lê dibînin. Asta xweser a bajaran li bazarê guhertin û destnîşankirina buhayan û hebûna bazirganên mezin êdî nîşan dide ku hebûna kapîtalîzmê hatiye ber derî. Çi hêza gundan a li hemberî bajêr çi jî rêxistiniya împaratoriyê nahêlin ku kapîtalîst bibin sîstema serdest a civakî. Kapîtalîst bi piranî weke bazirganên mezin dimînin. Destwerdana wan a hilberîn û îndustriyê gelekî bi sînor e. Her wiha ji aliyê erka siyasî ve tim û tim tê astengkirin. Koletiya bi efendiyê xwe ve girêdayî hînê gelekî xurt e. Ji lewra şansê hêza kar a serdest bi qasî tune be hindik e. Jin weke cariye, mêr jî bi tevahî bedena xwe weke kole têne kirîn û firotin. Hemin hêza bi tenê ya diyarkera aboriyê kole şîddet e. Hebûna koleyan bi tenê weke nirxekî ekonomîk, weke têkiliya şîddet ekonomiyê bi qasî nênîqaşkirin eşkere heye. Di sîstema serdema destpêkê ya Çin û Hindê de ji damezrandina kasta siyasî û eskerî heta mîtîngeriya kapîtalîst civaka li jêr weke kargeheke aboriyê hatiye dîtin û xebitandin û ev yek weke wezîfeyeke xwe ya bingehîn a rêveberî û heqekî xwe yê xwezayî hesibandine ya rastî weke mafekî xwe yê xwedayî dîtine. Ekonomî weke gotin a serdema kevn a cîhana girek helene, weke qanûna malê tê şîrovekirin. Ev yek hem têkiliya wê ya bi jinê re destnîşan dike hem jî rêwresma erka siyasî eşkere nîşan dide. Ew di ser ekonomiyê re mîna rola yekdestiyê ya di serdema kapîtalîzmê de bi rola yekdestiya siyasî radibin. Ez divê vê xisûsê bi girîngî bînim ziman ku di navbera yekdestiya siyasî û yekdestdariyê ekonomîk de têkiliya bi hev re ya dualî piralî şidandî heye û yek hewcedariya bi ya din ferz dike. Hêza siyasî ya Roma Atînayê ji ber ku gelekî mezin e, bi awayekî paradoksî li kapîtalîzmê girtiye. Li aliyê din ji ber ku li hemberî gund piçûk e, hêza wê têra ekonomiyeke bajêr nake. Ev dema şaristaniyê tevî ku kapîtalîstan nas dike jî hînê di wê rewşê de nîne ku rê bide pêşketina wê ya bi pergal û sîstem. Di. Di şaristaniya Îslamê ya serdema navîn de bazirganî bi roleke mezin radibe. Dînê Îslamê û Hezretî Mihemed ji aliyê aborî ve têra xwe têkildarî bazirganiyê ne. Arîstokrasiya Ereb a di navbera împaratoriyên Bîzans û Sasanî de tengav bûye, ji aliyê bazirganiyê ve pêş dikeve û di derketina Îslamê de jî ev sedema bingehîna aborî û civakî heye. Ji xwe tê zanîn ku Îslam bi derketina xwe re şûr weke esas dibîne. Serdestiya li ser pere û bazirganiyê ya Suryaniyên ji ber Asûr û Cûhêyan mayî nakokiya wan bi Ereban re eşkere nîşan dide. Ji xwe rê nade ku du hêzên yekdest Bîzans û Sasanî bêhna xwe bidin. Di vê qonaxa dîrokî û mekanê qedîm de têkiliya di navbera zor û ekonomiyê de balkêş dibe. Serdema navîn weke serdema Îslamê ye. Ji bo bazirganiyê bi qasî ku pêdivî bi şêwazê împaratoriyê heye, haya wê jê heye ku ji ber heman sedeman pêşiya wê tê astengkirin. Ji bo sermaya bazirganiyê veneguhere şêwazê hilberîna kapîtalîst timî wê asteng dike. Di bin kontroleke şidandî ya exlaq, dîn û tevna civakî de ye. Serbestiya bi sînor a li bajaran bi dest xistiye venaguherîne hêza siyasî. Tevî tevneke mezin a bajar û bazaran û mezinbûna bajaran di wê hêzê de nîne ku ji bajarên Îtalyayê bibihure. Pirsgirêk 100% teknolojîk nîne. Sedema wê yekdestiya dînî û siyasî ye. Gelek caran bazirgan tê musaderekirin ango bi qanûnan malê wî tê desteserkirin ku ev jî ji sîstemê ye. Ji îslamiyetê kapîtalîzm peyde nabe û mirov dikare vê yekê ji qenciya wê bihesibîne. Hînê jî li dijî kapîtalîzmê astengeke cidî ye û eger mirov ji aliyê erênî ve li meseleyê binêre dikare di projeyên azadiyê yên civakî de gelekî bi kêr bê. Ji ber ku têgihîştinên îslamê yên mîna enternasyonalîzma qewm û ummetê, dijberiya wê ya faîzê, alîkariya bi xizanan re û xisûsên wekî van aliyê wê yên kêr hatîne. Lê divê mirov baş bibîne ku îslama radîkal a heyî di himbêza xwe de neo îslameke kapîtalîst a miletgeriya ekonomîk û rastgir dihewîne. Emewiyên Endulus bi pêşengiya Ereb û Berberiyan çanda şaristaniya îslamê derbasî Ewropayê kirin. Bazirganên bajarên Îtalî jî ekonomî bazirganî bar kirin û derbas kirin. Bi tenê bi sînor be jî Osmaniyan jî yekdestiya siyasî derbasî Ewropayê kiriye, bandora wan li ser hêzên dînî û siyasî yên Ewropayê bûye ku ji bo li dijî Osmaniyan bi ser bikevin xwe bêtir bi kapîtalîzmê girtine. Eger Osmanî nebûna belkî jî yekdestdariya siyasî û dînî ya Ewropayê ev çend neçarî rêxistiniya eskerî, siyasî û ekonomîk a kapîtalîzmê nebûna. Em careke din dibînin ku hêz, hêzê derdixe holê û ew jî lêgerîna li şêweyên ekonomîk bi lez dike. Li Ewropayê di derketina kapîtalîzmê de rola Rojhilata Naverasta diyarker bi xirîstiyantiyê re têkildar e. Ez niha qîma xwe pê tînim ku bibêjim ez ê vê mijarê di sosyolojiya azadiyê de bi firehî bigirim dest û berhema Max Weber a bi navê Kapîtalîzm û Exlaqê Protestaniyê bi bîr dixim. Li vê jî mirov dikare zêde bike û bibêje, Rojhilata Naverast heta sedsala dehan diyarkirina exlaqê Ewropayê temam kiriye, di derketina feodalîzma Ewropayê de hem ji aliyê siyasî û dînî ve bi roleke bingehîn rabûye û di şerê xaçperestan de careke din Rojhilata Naverast bar kirin Ewropayê. Bi tevayî xisûsên me destnîşankirî xisletên diyarker ên bi vê nevê ne. Wexta em vê vegotina xwe ya xulase derbarê dîrok û civakê de bi vegotina xwe ya derbarê sedsala şazemîn de bikin yek, em ê bandora li ser derketina erka siyasî û kapîtalîzmê baştir fêm bikin. Bi hêsayî mirov dikare bibêje ku carna dereng dixe, asteng dike carna jî bi lez dike û heta dike ku ber û dol bigire. Di sîstema kapîtalîst de herî zêde yekdestdariya dewletê nêzî yekdestdariya kapîtalîst dibe ango yekdestdariya dewletê yanî tê maneya yekdestdariya kapîtalîst. Mirov ji çend aliyan ve bi kurtî be jî behsa têkiliya hiqûqê bi sîstema nû re bike wê baş be. Bi giştî kengî têkiliyên bazirganî, bazar û bajêr pêş ketin hiqûq xwe weke saziyekê ferz dike. Di civakê de kengî hiqûq bikeve dewreyê, di wê civakê de exlaq dejenere bûye, rola zorê zêde dibe û rê li kaosê vedike. Her wiha pirsgirêka newekheviyê gelekî xwe dide der û xuya dike. Ji ber ku pirsgirêkên mezin ên exlaq û wekheviyê li bajaran li dora çîn û bazarê çêdibin, di nîzamê dewletê de hiqûq bivê nevê xwe ferz dike. Bêyî hiqûqê rêvebirina dewletê bêîmkan nebe jî gelekî zehmet dibe. Mirov dikare hiqûqê wiha bi nav bike, Hêza çalakiya siyasî ya dewletê mayînde bi pîvan û bi sazî dike. Bi awayekî din mirov dikare bibêje dewleta aram, sakin û camid îfade dike. Yek ji wan saziyan e ku herî zêde têkiliya xwe bi dewletê re heye. Têkiliya dewlet û bazirganiyê heta bi kapîtalîstbûyînê her pêş de çûye, tevlîhev bûye û dewam kiriye. Ji civaka Babîlan heta Romayê metnên qanûnî yên em dikarin ji wan re hiqûq bibêjin hatine amadekirin. Bi giranî ev metn li ser ji destdana mal û can hatine amadekirin. Armanca hiqûqê hem kêmkirin û hêsankirina pirsgirêkên siyasetê ye, carinan jî berevacî rê li pirkirina pirsgirêkên wê vedike. Wezîfeya hiqûqê weke ku tê yeqînkirin, bi awayekî wekhev nêzîkbûna her welatiyê xwe nîne, berevacî hewl dide newekheviyên heyî bîne astekê ku rewa bêne qebûlkirin û kes nikare bi destê xwe bide wan. Bi kurtî, mirov hiqûqê weke rêxistinkirina yekdestdariya erka siyasî bi awayekî mayînde bi nav bike, wê ev bibe şîroveyeke nêzî rastiyê. Têkiliya xwe bi exlaq re gelekî girîng e. Exlaq mîna çîmentoyê civakê ye. Civak tune ye ku exlaqê xwe tune be. Exlaq prensîba pêşî ya rêxistiniya civaka mirov e. Fonksiyona wê ya esasî ew e ka mejiyê analîtîk û mejiyê hisî wê ji bo başiya civakê çawa bêne bikaranîn û çawa bin helwest, rêzik û pîvan. Li hemberî tevahiya civakê bi awayekî wekhev tevdigere, lê rola cudahiyan û mafê wan li ber çav digire. Di destpêkê de wijdanê kolektîf ê civakê temsîl dike. Kengî erka siyasî û hiyerarşî xwe weke dewlet bi sazî dikin, civaka exlaqî derba pêşî dixwe. Dabeşbûna çînî bingehê dabeşbûna exlaqî amade dike. Pirsgirêka exlaqî bi vî awayî dest pê dike. Elîta siyasî vê pirsgirêkê bi hiqûqê dixwaze çareser bike, lê reheb zêdetir hûr û kûr bi ser mijarê de diçin û dixwazin rêyekê bibînin. Ji vî alî ve dîn û hiqûq exlaq weke çavkanî qebûl dikin. Çawa ku siyaset ji hêza siyasî ya mayînde bi pîvan û mekanîzmayên bi sazî hiqûqê pêk tîne, damezrînerên dîn jî bi heman fonksiyonê radibin û bi avakirineke din a bi sazî, bi pîvan û mayînde ya çavkaniya xwe exlaq ango bi dîn dixwazin krîza exlaqî çareser bikin. Di nava wan de cudahiyek heye, ew jî ew e ku hêza hiqûqê ya bide kirin heye, dîn ne xwediyê vî wesfî ye, li şûna wê tirsa Xwedê û wijdan esas dikire. Exlaq ji ber ku bi qabîliyeta hilbijartinê ya mirov re têkildar e, pêwendiya wê ji nêz ve bi azadiyê re heye. Exlaq azadiyê hewce dike. Ya esas civakeke bi exlaq azadiya xwe diyar dike. Ji lewra ya azadiya xwe nebe exlaqê xwe jî nabe. Rêya herî hêsan a têkbirina civakê ew e ku têkiliya wê bi exlaq re were qutkirin. Kêmkirina bandora dîn bi qasî ya exlaq rê li ber têkçûna civakê venake. Îdeolojiyên bûne mîna dîn ên cûr bi cûr, felsefeyên polîtîk û jiyanên ekonomîk dikarin valahiya çê bibe dagirin. Valatiya cihê ji ber exlaq mayî, mehkûmiyet û bêparbûna ji azadiyê bi tenê dikarin dagirin. Teoriya exlaq, etîk an jî exlaqiyet weke pirsgirêkeke bingehîn a felsefî, wezîfeya wê ye hebûna exlaqê mirov zêdetir lê digerin, divê lê bikole û ji nû ve bigihîne rola wê ya rastî û bingehîn. Bi qasî ku fonksiyona rast a exlaq were destnîşankirin, heta bibe prensîbeke jiyanê ya bingehîn wê girîngiya xwe weke pirsekê di nava civakê de dewam bike û biparêze. Em wexta behsa ekonomiya kapîtalîst bikin, ev binavkirinên kurt ên di derbarê exlaq û hiqûqê de têkildarî desthilatdariya siyasî gelekî girîng dibin. Dîn û exlaq, heta hiqûqa feodal hinekî neyê dejenerekirin û hin caran neyê şikandin, Ekonomiya kapîtalîst di nava civakê de nikare cih bigire. Em li vir çîna jor a berê ya dînî û exlaqê wê naparêzin. Ya em dibêjin ew e ku dînên mezin, rêûresm û doktorînên exlaqî yên mezin gelekî zehmet e ku têkiliya sîstemeke mîna kapîtalîzmê bi pîvanên xwe re deynin. Hêza siyasî jî di van mijaran de xwedî bandoreke bi sînor e. Hilweşandina dîn û exlaq dawiyê li erka siyasî jî tîne. Di sedsala şazdemîn de ev guftûgoyên di derbarê reformasyon, hiqûq û felsefeya ehlaq de eşkere ye ku di derbarê derketina kapîtalîzmê de ne. Ji ber ku me şerên siyasî û rewşa hêzê bi kurtî bi nav kir, ez ê xwe ji dubarekirinê dûr bigirim. Reformasyona Protestaniyê û pê re guftûgoyên rê li ber vekir û encama şerê qewimîn ji bandorên sereke ne ku çarenûsa serdema nû ya Ewropayê diyar kirin. Li gorî min wexta Max Weber rola exlaqê Protestaniyê nirxandiye, xala herî girîng îhmal kiriye. Protestaniyê derketina kapîtalîsmê hêsan kiriye. Lê bi giştî dîn û exlaq bi taybetî jî derbeke mezin li katolîkiyê daye. Ji tevahiya gunehên kapîtalîzmê protestanî jî têra xwe berpirsyar e. Ez ser navê parastina dîn û katolokiyê nabêjim. Ez îdia dikim ku civak bê parastin hiştiye. Li ku derê protestanî mezin bûye, li wê derê kapîtalîzm jî gelekî pêş ketiye. Bi awayekî bi rola hespê Truva yê kapîtalîzmê rabûye. Li hemberî rewşên neyînî yê reformasyona protestaniyê rê li vekir û Levîathanê nû yê afirand, hin fikirkarên serdemê cara pêşî ji dil hişyar kirin. Ji van fikirkaran yek Nietzsche ye ku mirov dikare wî weke pêşengê van fikirkarên li dijî modernîteya kapîtalîst xwedî helwest bibîne. Fikirkarên em behsa wan dikin, girîngiya xwe weke antîkapîtalîst, lêgerînên ferdê azad û civaka azad di roja me ya îro de jî dewam dikin. Hobbes û Grotius ên serkêşiya guftûgoyên li ser hiqûqê kirin, ji bo rê li levîathanê nû ango dewleta kapîtalîst vekin, hiqûq ji nû ve teorîze kirin. Yekdestiya li ser tevahiya şîdetê dan destê dewletê û bi vê civak ji çekan kirin. Encam, bi qasî ku di ti dema dîrokê de nehatiye dîtin, hêza dewleta netewe ya navendî xwe gihandiye faşîzmê. Pîvana serweriya nayê parvekirin teoriyeke ku ji bilî dewletê bi tevahî hêzên civakî ji erkan dike. Li hemberî cinawirê kapîtalîst bi awayekî dîrokê de hîç nehatiye dîtin, civak ji amûrên xweparastinê hatine kirin. Van her du fikirkaran îlan kir ku mirov gurê mirov e. Tevî vê yekê jî rewşa yekdestdariyê ya monarkan mizgîn kirin û bi vê jî ji tevahiya bereyan rê li pêşiya yekdestdariya kapîtalîst vekirin. Eger em dubare bikin em ê bibêjin, yekdestiya siyasî ango yekdestiya aborî ye. Machiavelli yek ji fikirkarê sedsala şazdan e ku bêyî xwe veşêre û rûyê wî bihêşe, dibêje û destûrê dide ku ji bo serketina siyasî hewcedarî bi ti pîvana exlaqî nîne. Bi vî awayî prensîbeke xwe bigihîne faşîzmê beriya bi sedsalan aniye zimên. Ji bo şaş neyê fêmkirin dibêjim, divê were zanîn ez bi tevahî hewldanên reformasyonê gunehbar û rexne nakim. Ez dibêjim divê reformasyona dîn ne tenê çend caran divê gelek caran were kirin. Nexasim bi salan e ez dibêjim ji reformasyona xirîstiyantiyê hûr û kûrtir hewcedarî bi reformasyoneke îslamî ya dewamî heye. Eşkere ye ku ji bo hewldaneke bi vî rengî hewcedarî bi kesayet û kapasîteyê heye. Lê ji bo lidawîhiştina despotîzma Rojhilata Naverast ev wezîfeyeke ferz e. Di xebata xwe ya bi navê Konfederasyona Demokratîk a Rojhilata Naverast de ku weke cildeke cihê difikirim, ez ê hewl bidim mijarên bi vî rengî û gelek mijarên din guftûgo bikim. Ne karê van çend rêzan e ku behsa tevgerên Ronesans û Rohnîbûnê bikin. Ji ber ku ev tevgerên sedsalên cihê ne. Eger têkiliya wan bi kapîtalîzmê re were danîn jî ev têkilî yekser nîne. Her wiha rast nîne mirov her tiştî giştî bibîne. Di nava wan de bi qasî ku yên li ber kapîtalîzmê rabûne, yên xwestine pêşî û rê lê bigirin jî hene. Kapîtalîst dijberên xwe bi hêza peran asîmîle dikin û ev xisûs tê fêmkirin. Çawa ku desthilatdarî dixwaze wan bi xwe ve girê bide, lê demên em behsa wan dikin bi fîlozof, reformator ango yên mîna Bruno, Erasmus, utopyager û kominkarên mezin ên dikarin şewitandina xwe jî li ber çav bigirin di xizmeta tevahiya mirovatiyê de ne. Ez dubare bînim ziman ku di serdema Ronesans, Reformasyon û Rohnobînê de bi tevahî şaristanî rabûn ser piyan, ji nû ve vejiyan, xwe anîn ziman, kirin wêne û awaz. Bûn xuda, bûn evd, şer kirin, li hev hatin, bi ser ketin têk çûn. Lê belê di encamê de hêmanên kapîtalîstî yên bi sedsalan di hinav û telşên civakê de bi awayekî marjînal ketibûn kemînê, di tevlîheviya van sedsalên mahşerî de weke xwediyê hêza madî û rêxistina amade, naverast bi xebatên xwe yên zîhniyet, şîdet û pereyan îstîsmar û asîmîlekirin û kengî hewce dîtin, kirin bin serweriya xwe. û bi vî awayî sîstema kapîtalîst bi serketinê tacîdar kirin. Heta roja me ya îro jî vê meşa xwe ya serketinê dewam dikin.